Merhaba cîranê. Alo sala serçayên cîran. Çawa ne? Sağ Xwedê şera Qey cîranê xêlin malê. Yolun hel malê. Haway serxalî. Wa mihey. Mihey. Oo, Fatır berçê bû. ma te tiştek bihîst? Jori te nebîst. Ez ê çawa li vir nivîsim? Ka wer bake wer. Tu bixwazin dorê serxaniya vî serê dinivîse. Wer ba cîranê me hatî pirsa te wer. Kî? Cîranê me. Ê de ka were derkeve jorê. Noba min xilas bû dora te de were. De were kerem ka were. Siba te bixêr cîran. Wey ser wey gelkî bixêr cîran wey ser serê min hema Xwedê xêrkê îşallah vê sibhê dewlo bi ser dilê me de girtiye îşallah tiştek tune bê cîran. Xwedê cîran xêrê me got belkî em komîna taxê ava bikin. Bi rastî me dixwest tu jî hema tevlî komînê bibe. Çi ya bo? Komîna taxê me got me ava bikin me dixwest tu jî hema tevlî bibe. Îca ka cîranê xwe re bêje komîne çi ye? Xwedê cîran ji bo parastinê yê, ji bo perwerdê yê. Malên feqîr hebin mero alîkariya wana bike, kesên xerîb nekevin taxa me de. Hema wilo bi giştî mero kar bêje ji bo kar û barê me yê, me bi xwe bi xwe yê. Bi xwe xwe. Ana ji min re bêje ev komîna we pere tê de hene pere tê de nînin? Kuro perê çi law? Ku em ji te re dibêjin ji bo xizmeta taxê tu ji min re qala pera dikî. Wala bê Qur'ana got te xwendî. Got ne komîne bê got çi bê got pere tê de nebin ez bi xwe naşixulim. Ê wala te aîle. Ma ne xerab o ma wa sê xortê te ji te re dişixulin. Va gelek hene ev di sê salê wa kar û xebatê dikin û rojekê qala pera nekirine. Tew bi ser di geleka keç û xortê me xwîna xwe dane, rojekê li xwe danenîn ku qala pera bikin. Ma ne xerab o me bera behra te ji tê kirin qey wê dinya xerab be. Niha hecî serê min zêde neêşîna, sê xortê min hene nînin ev na neşte tê xwestin. Dûre bavê min o kî tewhîd dike, kî xûna xwe dijîne, kî xizmetê dike. Ev ya ne karê min e. Min ji te re got ez bê pere naşixulim yanî ez naşixulim. Wallah lo tu dibê qey ji bo min û bavê min dikir. Hat hat mihey. Çi hat çi hat? Ma ma çi hat? Meûne hat meûne. Ha, ji bo kar û xizmetê tu nikari bike, lê ji bo meûnê tu berî her kesî baz dide. Ê ne wallah ku ev meûne di destê min de ba, min ne tişt libek tenê ji birîc bigê te. Ê mala Xwedê sed carî eva got ne di destê te de yî. Dûre ka ser bejim û nikarin nedin min. De bûyî Xwedayê ez ê wekî me Facebooka û înterneta de û ez ê wexî me televîzyona û ez berê li we û hiccetekê me got ez nadime te. Yabo berê gotin hinek dikin hinek dixwin. Herin yabo herin herin. Ez kî carî ve hatim? Tu el vî alîkê dat xwe de û a sera wan vî alîkê ji sekînî. Gulo tu di vî alî ve her û ez ê jî di vî alî ve. Ê demeş. Heydê Gulo. Bas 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 bas. اه يا شفكة يلا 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 واه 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 شنو اوه شفكة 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 آه يا ربنا وش تعمل؟ اوف كان انا بشبي قاطع بهانك هذا تشاني. Xwedê gulo maşallah vê carê têr û ber têra me dana me. Mehkerûnin, sabara, ez ji te re bêjim şeîrena, ava bacana ye, zeyt e. Lê bi Xwedê gulê vê carê birincê wa ê dirêj e. Ji xêra Xwedê re ew ê kin bana. Erê Xwedê. هوا بتني تدني. Erê Kur'an. إلى خدي سري ومعونا وبربي ما خوش هبخس جبو في معوني. Ê kaş min bêje te çanî gulo. ما عم تشاني خدي سريلاك وعلباك شيرة كيسك حفاضية خدي دعلبكي أهولك ويقزيزن زعش دوادية وهوا طيار وما مبني زاي تبكي شوية ممكي. Ê Xwedê ji te razî. Te çû ev qa xirxir ku mirmirkê hanên me kirine bela mala zarokê me yî hûr jî nînin. Ê herî biçûçik teyaro ye. Diranê teyaro jî karê pê kevira bişkînê. Xwedê ji te rast. Wa! Wellay abo çav nebar bûne. Çima cîranê min giş astand. Ez ê çima nastêm. Wellay abo ez çûm û min stand û min anî. Gulo, ana tu bi a Xwedê biya min bike, tê bibê cem dikana Hesêno tê wa firoşê tu ê. Difiroşim? Erê. Wellay xebera te yî. De ka ziram wa bînim. Ka vê memkê ewil bidizê memka hanê jî bin matê van xistî devê xwe dixwedê te nehêle Rabbî. Wala zayt firoşê vê memkê. Ka wey bi. La wala bi nehişt. Dûrî kuro! Dûrî kuro! Bi dû min nekeve ez bi dergîstî me. Meşa te meşa qitikê lê heno yadê. Na hûn ji xwe fedî nakin. We wilo pala xwe dayî hevdû. We karê kirba wê ne çêkirbaya. Lê wele tu kar ji we nayê. A baş ku hûn herin xwe bikujin. Hûn vî gundê hanê hûn ê ji xwe xelas bikin. Tu li fiqrê we bera me ji civîna min ba em zanîba çi tanî serê we. Çi be dewin. Mala Xwedê sed carî ava ku civîna te heye Xwedêyo. Te xwezî min dixwar dîtiba bê min ê çi dermanê vê jinkê dabayê yaho. Di mala Xwedê sed carî ava ku tişta nayê tu rabê ê xebera wê ye ya Hecî. Yaw ne ji bo tişkî lo. Kuro vêna fikrê min tevlî hev kir yaw. Qey tu difikirê? Dembûyî Xwedayê çi cara got difikiriye tem şikilek ji me re derxistiye. Ya baş ew e got tu ti carî nefikirê lo. Ya dewlo nebêj lo, Xwedê ez li ber xwe dikevim ha. Ya wana tu ji min re nabê. Berî ku ev jinik di vir here, tu bi çi difikirî yaw? Walla ya Hecî ez bi xwe difikirîm ku wek wê jinikê gotî ez xwe bikujim yaw. Çima yaw ma qey Me çi kiriye heya em xwe bikujin? Ê ne mişkile di vê de ya Hecî. Got heta niha me tiştekî baş di heyata xwe de nekiriye ya. Ooh, wala me gelek tiştê baş kirine, îcar tişkî baş heyata xwe de nekiriye. Wellahî rast e ya Hecî. Me tîcareta pez kir û em bi ser neketin. Ê. Û me golik û milok me firotin me ew jî bi ser nexist. Ê. Ji hemû sala wê salê me bi dest çandiniyê kir û ew jî baran nehat. Kuro bûyî xwedayê emane wek dila şê ji avêtinê re. Em kêrî tiştekî nema tên. Ana Hecî te ji min re negot yanî niha tu dixwazî wilo bibê çi wilo di jiyana xwe de wilo? Wellahî min dixwest ez wilo bibim yekî meşhûr. Yanî çawa meşhûr, meşhûr çawa? Kuro hema çawa û di çi de ba elmuhim hemû kesî qala min kiriba. Wilo zarok, jin, yixtiyar hema sûba me ku qala min kiribana. Wallah ya Hecî. Çilo? Xeyro, tu bi a min bike sibe sibehê Î. Wilo xwe şilfî tazî bike û ferek şimik jî bixe guhê xwe û cade cade kolan bi kolan tax tax bigere bi qesema navê Xwedê piştî pênc deqe wê sûretê te daxine li ser Facebookê û li ser înternetê û wê dinya û alem hemî behsa te bikin. Ehew, min şerefa min neba te. Min wilo jî kir heram be yewir kesî guh jî neda min. Sêda heyra miştir got ema ne ji avêtinê re mudeta me întîha bûye tu bi a min nakê ha. Ana xeyo herî em kêrî tişkî nayên. Yê wel ana çima em ji xwe re hebek partîkê ava nakin? Wellehî cemê jî yê te dişixulê hecî ha. Ê ê ka tê navê wê bike çi yaw? Ê de ka zinikî bifikirim ya xwe. Tu bi xwedêkê dîse tu nefikirê heger tu bifikirê em ti partiya ava nakin. Ê ê go fikirî ba ne wî ti carî ti partî ava nedikirin. Ê yaw me ji partiya bêtir lo. Ê ka em em navê wa bikin çi lo? Ê yanî niha di vî bajarî modêla herî bi nav û deng çi ye Hecî? Ê wela xeyo hinek navê partiya xwe dikin Yekîtî û hinek dikin Azadî û hinek dikin Demokrasî û hinek dikin Paşverû. û hinek pêşverû ne û hinek Kurdistanî ne û û û û hinek jî niştimanî ne. Ê min xeyo, ê min zê navê partiya xwe bikim Partiya Azadiya Niştimaniya Kurdistanî. Ê min zê navê partiya xwe wilo bikim. Ê ya boya te dijminayî wê te nav ji min re nehiştin ma. Çima ya Ez ê navê partiya xwe xima ya çi? Û de wa pênc şeş nav min ji te riştin. Tu jî ji xwe re hewana wilo bik bik navik û bira navê partiya te wilo. Ma qey ca a te jî dijminatî lo. Walla bira Ez ê bi xwe navê partiya xwe bixim. Partiya Yekîtiya Hevgirtina Nîniya Hebûna Kurdistanê. Walla xweş e. Xeyo ana va mehelê ji xwe re partîka va kir. Ana çima em her du partiyê xwe nakin yek yaho? Hê? Em ê her du partiyê xwe bikin yek. Ê ka em ê çilo kine yekî cehecî. Ka her du rûnên pişta xwe bidin hev du ji bo ji we yekîtiyê çêkin. Ev kî ye? Me bikî yek na? Ha va me pişta xwe dan. Ha. Ka çilo me bikî yek. Ka çilo me bikî yek. Weyne. Weyne. Ama ma kir yek. Wê Quranê yekîtî xweş e, ne yekîtî wilo ye. Êre ka bisekin. Ana me navê partiya xwe ji ana bikin çi? Bikin çi? Em ê bikin Partiya Yekîtiya Dîmokratiya Wekheviya Niştimaniya Biraviya Kurdistanê. Hala temam bû. Wezana kar vê yekîtiya we ah vê ji virê xerab kim. Walla. Bira bê. Xeyo partiya te li halê xwe û a min li halê xwe. Em nabin yek û xelas bû çû. Waweylê, waweylê, waweylê tiştê ku hat serê me niha serê kesî la misteqbelê va zaroka winda bû. Hê, zarokên biner bê çi bi serê wa Xêr hatiye. xêr cîranê îşelah ma tiştin ne. Ma tu çê nebûyî. Ma tiştê ku hatî serê me nehatî serê gawira û cuha yabo. Wawey de tiştik nebûyî tu di guhê gê de yî yabo. Xwedê neke qet cîranê tiştik pê hatiye. Xweska, xweska tiştik cîranê te hatiba û ne zarokê me bana. Wee! Ê mana tu layê te ker û lalê nikar her me dersê. Ka bine tu vê tuhmê ji bilawkê min ve nak na welleh yabo ne ker û ne lal e. Ê mana tu me dersa wa girtine û nema dir me dersê. Na wele me derse jî negirt. Heram hayê te ji vê dinyê gişî tune yî cîran tu ne li vê dinyê yî yabo tu tişkî nehisiyayî. Û ê teyarê li me dersa wa xistî û kevir ser kevir dinemayî. Îca kî bîra wilo dibe. Êrê ka çî wele te qudûm bevne ji cîranê. Cîran, zimanê erebî, zimanê erebî ji dibistana rakirin. Ana ev qas qîjqîja te û te gund gişt me ve hewandiye, ji bo ku zimanê erebî ji me dersê raşnê dê. Qey hindik e? Ana tu ji min re nabê cîranê xwedî wî bihêle, lawkê te sefa çendayî hema wilo tu xwe aciz dike. Çavê xwe vek, lawkê min Sefa yekê ya yekê ye. Sefa çende? Çima tu lo ma ecê mayî? Sefa yekê ye. Ana ev qase gund te li me ve hewandiye û lawkê te sefa yekê ye. E. Eyla xwelî serê te bi, ma ne xerab ê, ma ji ana heta 12 salê dî qey zanîngeh bi zimanê kurdî çêdibin. A dijî xwa me ji ana û pêvê musteqbel bi kurdî bi kurdî. Heylo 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 zêlbendî te min heta 12 sala ji xwe kesî mala me xera neke ji ê wek te pêve. Mehê, mehê! Avelo şete xwe ji bîra kirin û heta saetê ser ma biqefilan ji te. Keçê wê Quranê ez zanim got dilê te bi ser min bibe. Eyşo! Ya çim çim te xwe ji xewkî dîn ha. Riya çûn hatine ye bila. Kurê min ez bavê te me. Berê min ev rê dîtine. Derbas! Ê kuro? Wallah el azîm şuxlê vana ecêbî ya. Kuro ev xêr e rehê sikura te wilo wek xertûma ergîrê bostekê derketine heye. Ma çi xêr e lo, jina Ehmedê gurî ye û gund giş li me ve hewandî dibêj çima erebî ji me dersa raşnêdî. Wellelezîm xwezî go wek go ser zimanê erebî wilo xwe aciz dikin ser zimanê kurdî jî wilo aciz bana yaw. Oo Xwedê ji te razî de dev jê berda ê weke wê xiroftî gelkî hene ya hecî. Ev xêr hûn ê ku derin ev dûla mûla hûn herin ser behrê hûn herin kî derê de. Xwedê hecî em ê çine cem pîrka xwe. Pîrka te kî ye? Pîrka min eva Elmanya lo dibêjinê mêr kir. Weyla pîrka te ana piştî vî emrî çûyî li Elmanya ca mêr kiriye. Kuro ne pîrka min mêr kiriye navê wê mêr kir mêr kir mêr kir eva seroka Elmanya. Erê law navê wê Angela mêr kir e. E wilo bêje. Ne mêr kir. Ê nayê ser zimanê min wey Xwedê wê bihêle û emrê wê ji me re dirêj bike Rebbî. Erê erê Mihê heta ti jî nema qîma xwe bi jiyana li vê derê tînê ne? Yanî wek got tu nizanî. Çima qey çi heyî li vir? Na wellah tiştek tune ye, me çi xema te ye. Kuro heta em şekir tînin gaz qut dibe, em gazê tînin kehrebe qut dibe, kehrebe tê av qut dibe. Te di tarîxa dinyayê dîtiye kîloya şekir bûye bi 300 400 wereqî. Me em ê li vir çi bikin ya hecî? Erê ya Mihê, Xwedê ji te razî. Mane li vir li gorî vê bihabûna li cem me jî mane ji gelek derê dî xweştir e ha. Mal ne xerab o. Mane doh bû li medaya alem ji birçîna dimirin. Qey te nedî? Na, em kor in. Val dêrê heva nêzîkî me yê, alem nanê eşq dest wana nakeve ku bidin zarokê xwe, qey tu nabihîze. Xeyo em ker in. Mal mîrat û malval bajarê dî ji xeynî qesfa teyarê û bêhna laşê ku di bin kevra dimîne û di bin xaniya dimîne ji xeynî bêhna genî ji wê derê nayê. Heval dora me bine ji xeynî bêhna buharê tune mal ne xerab qey tu vê bêhnê nakî yaw. Bêvla me jî girtiye. Ya bo dej vê jî berd. Li bajarê dî bi hisret in ku li mala xwe mirtah razên. Serê xwe deyn ser balîfê û rehet razên. Aha tu tu bi vê emana li cem me qey tu nahesi mal mîrat. Niha te ya rast divê. Xeyo ehsas jî bi me re tune ye. Ê ya bo madam tu kerr i û tu kor i û ehsas te re tune tu bêhna jî nake hema bimir çêtir i û hew. Te got çi? Bimir çêtir i. Te got ha. Xeyo ê min ez bi xwe ez naxwazim li vir bimirim. Weyla gurû ma belkî tu bi fezli da vê de. Wê çaxê nesîbê me wilo ye. Kuro dev ji gotinê xelkê berda. Wallah tiştê go dibêjin dibe go ê çûne wê dê xerriqîne ketine cinetê ya hecî. Dehna telebê ez ê niha bi hevalekî xwe re şixelim û dengî ez telefonê vekim bêhlim dengî wî mubaşereten were te. Dekaya biko. Alo. Kuro walo. Kebsar ez ê interpola ji hevalê xwe vekim bere dengê tariyê de. Te got çi? Min got newin, newin. Axa bin nigê xwe bixwin û newin ha. De safî bikiriya. Kuro goh mediyê ev hevalê min gelek henekçi ye û kêfa wî ji heneka re tê. Ya deka dev ji heneka berde lo ma û çima çûn? Wê xwedaya min jî werin. Oho de werin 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 vê pelûlê bixwin naxwe. Kuro deka dev jê berde niha ka ji min re bêje hûn rojê xwe çilo derbas dikin lo? Kuro heta me herê derbas kir û me ev behr derbas kir, Şeref me digot xwezka sed carî em miriba û em nehatibana. Şeref me hê heta niha tirsa behrê di dilê min de ye. Kuro elhemdulillah hûn bi silametî gihane wê dê hûn derbas bûn lo. Ka tiştê xwe ji birayê xwe re bêje ew çi heye? Kuro ma tiştê xweş hene. Şeref em ketine bin konekî de bê kehreba, got te tiliya xwe çavê ye dîr derbas kiriba kesî nedidît. Hoo Xwedê ji te razî bê got kehreba. Ma em ê çi kine ji kehrebê, me kehreba navê ya Xwedê ji te razî. Ya bi heyl xeyrî wilo 24 saeta berf û baran e wela em di heriyê de mane li va de. Çi? Em di heriyê de man. Dibe herî kuro herî xweş e zaroktiya miho tênê bîra miho ya heval. Ya mehê kuro ma vê tenê xwezka bi heriyê bana kuro ma li xirab bû. Ez ji te re bêjim tê mênê ecêb mayî û heger tu bixwazî biçe tuwaletê divê tu du saetan ser rê dorê bisekinî la. Çawa çêbû qeya ya hemû ev hevdû re tê çawa çêbû bira? Na na li kampê ji tuwaletkê pê ve tune ya. Koko gelek cara dixetimê mehê çavê te nebînê. Divê çerwalê xwe hildê xwe û derbas bibê. Tu bi serê xwe kê. Binevê çi bi serê we hatî mehê? Xeya ê me mehfada deynin. Weyne şu mehfada deyn law. Te çi kure? Rast e. Ez bîr nekim mehê ji xwe tê xwarinê gobê. Trajê sênîka xwe westê xwe li ber wan xwar bikê. Ê de heyra me 40 salî sikura xwe ji ware xwar kir. Em elimî na ji bîr neke ha. Xwe ku heger şensê te hebe wê te bavêjine gundekî, ji xaniya pêvetê tune û pîr û kal in. Tê 24 saetan dora xwe gerê kesî nazî tê de nabînê, tê bê xweşka tirbekê de bana ji wir çêtir bû. Yanî mirin xweştir e mihê ji vir. Ê em ê tehemûl bikin. Em mecbûr in rezîltiya û feqîrbûnê, birçîbûnê em tehemûl bikin ya birayê min. Êrê kuro mihê mane ez jî vê dibêjim ha. Ez bê madam tê li wê derê vê rezîltiyê tehmûl bike, li ser axa xwe jî re tehmûl bike ma wê dinya xerab bike yaw. Li vir! He? Eûzû billah! Bi qesema navê Xwedê dibêjin heta bi mirina wir jî jiya wir xweştir e hecî. Ya bo berê gotine, giyayê hewşê timî tehl e. Erê na tehl e, dims e, go tehl e. Kaysim ser nas. Wextî bê kurê min ez pêr şixilî me ma ha wextî serî diba de vederkevê. Derbas! Ah, ji te nego kurê min ev ya hê serê xelkê jê dikin law. Bişê bişê ne mişkile ber bikine qeyika tamam. Bişê! Kiriya peza! Bişê! Dexêr ez ê dû me tepşam tamam. Bêyala. Selam aleykum. Çi selamu aleykum çi hal Xwedê ji te razî siba Xwedê be heta na barê hate na pişta me kiriye ha wextî dibê ha wextê dibê. Ku ma yaw? Ya me hêdzanê rê carna nexweş in rê xweş in carna bikê nekê kar in. Hey, halo jî qey bê mihê. Erê? Ya mihê tirsin û adam fetsê û behdelekê ji me çêke ha. Kî ez ê fetsim? Erê ti. Êwal, çemê ceq ceq pirse, bê teyaro kî ye? Bi şerefa te kim ez wek reqê me. Ez li vir nigê xwe li avê dixim, ez nêm ser derdikevim. Babam! Tu! Erê erê ez. Emrê me ji Xwedê. Ka me, ka me qedek çay vexwe mihê me me mesrûf in fêm kirin. Teyar! Ez ca xwe bêj ber ber qedehek çay çekê kurê min. Ê bira. Ha bêje mihê. Ka te tirê ji me re nedîtin? Rê hazir e. Kengî tu bixwazî lê serî jî kê bi 600 dolarî heta 3000 dolar e ha. Serê çi? Ma em ticareta pez dikin. Erd çawa ye, av çawa ye? Mihê, rê ser hev re heye. Baxîre ye û şixtûre ye û nepox jî hene. Yanî riya got pê herî çiqas rehet bê wilqasî erzan e. Û riya dî jî kê got zehmetî û êş û behdele tê de hebe wilqasî biha ye. Te got çiqasî rehet bê hewqasî erzan e? A. Xuyayê tu sikran î, tu eksê xelkê dibêjê. Çiqasî xeter bê hewqasî buha ye. Çiqasî rehet bê hewqasî erzan e ya Xwedê ji te razî. Yanî got tu gihayî wê dê û rezîltî û behdela û feqîrtî û û 24 saeta keremeta te hate binpêkirin, tê bê xwestka hezar carî el wir miribane û ez nehatiba vê derê. Û ji xwe got fetisî di behrê de wê çaxê mirin qîmettir e mihî. De boyê Quranê çiqasî hûn reş kin û çiqasî hûn nexweş bikin em ê çin wê helawê bixwin yanî em ê bixwin. Em ê çin yanî em ê çin. Ê tu bi kêfa xwe yî bravo. Wallah tu bi kêfa xwe yî. Em hazir in abê. Haydê. Haydê birê xwe. De meş ta meş meş. Ayşo! Hay! Me helal ka. Em hêviya dua ji we dikin. Mihê, ev hûn ê wilo bi ku de herin ya wilo herin herin masiya hûn ê herin bisebihin. Xwedê ez ê çime cem pîrka xwe. Pîrka te kî ye welo û li ku ye? Pîrka min mêr kir lol Elmanya ye. Ana pîrka te ev qasî îxtiyarê me nî li vê derê. Ji vê derê lê xist çû Elmanya û li wê derê mêr kir. Weyûde! Kuro te xwelî serê min kiro ne pîrka min mêr kir ew seroka Almanya navê wê mêrkera mêrkira mêrka nayê ser zimanê min ha. Te weriyabû Angela Merker lawo. Oh mêrker wey Rebbî Xwedê wê bêle emrê ji me re dirij bike asayîş. A ti jî ye. Kuro ma tê vî bi xwe re biçe lawo. Ma ne kes wî nabe eskeriyê jê bi tifalkê han. Xwedê em min ji ber eskeriyê daye alî. Erê erê mihê. Qîma te jî nema bi jiyana Rojava tê. Yanî wek got tu nizanî. Na wila ya bo ez nizanim. Çima qey li vê derê çi kêmê çi kêmî me ya bo. Kure me çi kêm e û çi nekêm e hecî. Kure heta em şekir tênin gaz qut dibê. Em gazê tênin kehrebe qut dibê. Em kehrebê tênin av qut dibê. Me çi xema te hecî. Erê kuro mihê rehmetkê li bavê xwe bîn. Ana li vê derê li gorî vê bihabûna li cem me jî dîsa halê me ji gelek bajarê hundir çêtir ya mihê. Çilo? Ha ha ez ê ji te re bêjim ya bo. Ma ne doh bû li Madaya zarokê wana ji birçîna nedimirin qey te nedît? Na em kor in. Mal mîrat, li dêrê û li gelek bajarê dî nanê îşq dest wan nake ku bidin destê zarokê xwe qey tu nabihîze? Na em kerr in. Waa! Malmîrato! Li va bajarê dî ji xeynî bêhna laşê şewitî û bêhna genî nayê. Ma tu li vê derdora xwe nabînî ji xeynî bêhna gula û bêhna buharê nayê. Qey tu vê bêhnê jî nake? Na, heta bi pêvila me jî girtiye. Waa, ecayîb ya bi qurban. Xeyo, li bajarê dî zê ji te re bêjim. Bi hisretin ku rokekê bi eman li mala xwe razên û bi hisretin ku rojekê herin şevhêrka cîranê xwe. Îro li Rojava û bi xêra asayîşê me em bi rehetî malê xwe radizên û em bi rehetî dişuxulin. Qey tu bi vê emana ha jî nahisi malmîrato? Ez bi serê bavê te kim heta bi ehsas jî nemaye. Waa! Te bi carkên xwe li xerabiyê danî bavo. Ê yabo, madam tu nabîni û tu nabihîzi û tu bêhna nake û îhsas jî bi te re tune, bimir çêtir e. Te got çi? Bimir çêtir e. Ah, te got bimir ha! Ê min ez bi xwe xeya naxwazim li vir bimirim. Êrê kuro ma belkî ana tu çû û tu di avê difetisî. Ey wey caxê nesîba. Nesîbê me wilo hecî kura ehmeqo. Guh mede gotinê xelkê. Kuro bi qesema navê Xwedê ê ku çûne wê dê xerriqîne, ketine cinetê de heyra. Erê bavo xerriqîne. Tê dina te lê bê. Ez ê niha ji hevalekî xwe re lêxînim û ez ê ji ser re enterfolê jî vekim lê hesê bê çi ji bo yê Ewropa çêdibe. De ka kabinê bê hevalê te çi dibêje? Elo! Nê, nê, naxira min nigê xwe bixin û nên ha. Te got çi? Min got nên, mehê. Nê, naxira min nigê xwe bixin. Ev hevalê min gelkî hêj heneka dike, henekçi ye. Na xuyayê xwîna wî şêrîn weka te ye. Ma çima wî çûn bo Quranê jî ez ê werim. Ê de werin, werin wê pelûlê bixin, werin. Erê kuro de ka tiştekî xweş me re bêje lo. Ax mehê, ax ma ez ê çi tiştê xweş te bêjim wel. Ew çima? Kuro bi Quran heta niha tirsa wê behrê dilê min de yî wel. Kuro elhemdulillah we av derbas kir bi silametî û gihane wê dilo ka tiştekî dî bêje ez qurbana te ma. Kuro ez xeyna wilo law em di bin va koneka de rezilîn rezilîn welleh karebe jî tune law. Tu tiliya xwe wilo bixê çavê din de kes kesî nabîne mehê. Kuro heşo ma mêncik nen kah nebe kah nebe ji me re ne lazim e ne lazim e. Kuro ez xeynî wilo law şerefa em nebiya te 24 saeta berf û baranê. Kuro tu heriyê diman law. Ê te got herî? Erê we? Xem nake zarokitiya me têne bîra me. Ê ne ya mehê. Xwedê ez fedî dikim ji te bêjim lê bi Quran zê bêjim. Na na tişkî dilê xwe de nehêla. E te çi hişt me? Kuro got derketina te bêj qampê ji tuwaletekê bêvetinê ewil. Çilo me ya hemû ev hevdû re tê çawa çêbû bavo? Mehê. Ji xwe nexasim got carna dixitime ya star mehê. Muşerref dê tevl û bêceme derbas bibe. Oo te di dilê dilê me lef xistino de ka tiştekî xweştir bêje ka ji min bêje rewşa we çawa ye hûn çilo ne? Lêv ne lêv ne bê çi bi serê wa hatiye. Tişt pê nayê em ê hifada li xwe kin. Mehê. Kuro law şerefa me. Kuro law em bahdilîn em bahdilîn tehmîlekê nîne bê ra çê te nadine yekî law şerefa min ku ji xwe got nexweş keve ew jî vê textorek hebe heme tişt ser dorê ye. Weyla tu qurbana rojava bi mal ne xerabo tu li vê derê bi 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 jehrî dikeve kîlokê di heb didin te. Ax mihê ji xwe misîba mezin ne di vir deyî law. Kuro ax axa te te kerrik ke keve te çe çe agir bike seba min xist xwedê nehişto. Mihê ku goxtê xwarinê tê dinanê, sênîka xwe ku sêwiya dixên di stê xwe dê û di ser dorê disekinê dibe di hestê xwe li ber serê ber wa xwar bikê. Ne mişkil e, em elimî ne, ma 40 salî sikura xwe ji wan re xwar kir. Law Mihê ji xwe ku şensê te hebî dizanê, bi şerefê te avêjine gundekî ji pîr û kala pê ve tune, Tê li dora xwe 24 saetan bigerê, tu ti kesî nasî nas nake, yanî wilo weke ku tir bike dibe li bendî mirina xwe bê lawo. Kuro Hejo, qehf mezin o. Kuro destpêkê dibe yek rezîltiyê û birçîbûnê û wana biqedînê. Qurbana te ma. Erê kuro ma ne em jî vê dibêjin ha. Madam tê here wê derê tehmûl bike, li vir jî tehmûl bike. Li vir? Eûzûbillah! Bi qesema navê Xwedê dibêjin heta bi mirina wir jî jiya wir xweştir e. Ew te bi carkê xwe li bênamûsiyê danî bavo. Ya bo berê gotinê giyayê hewşê tehl e, her ya bo her her tu vî vî lawkê xwe her nebêne çi ke li zê bixwin. Roja te bi xêr cîranê. Ser çavan. Çawan e, çi halê we ye? Sax bê hûn çawan zarok çilo ne? Xwedê ji te razî be. Qet inşallah cîranê me ma heyî tune yê çilo bû wed'ê we? Na wallah hay min ji wa tune ji xwe ji roja ku çûnû telîfonik jî venekirim. Xwedê dilê min ser wan veyê lê ka çilo. Da bi xêr Xwedê bike. Maşallah wa cîranan xwe dielimînî kurmancî bavo. Te got çi kurdî? De ka dev ji me ber piştî vî emrê zê çilo xwe bielimîn kurdî cîran. Ê ma û çî di xwe dielimîne? Ma tu nizan xwe dielimîn almanî almanî. Wa çima hişê te heye di xwe bielimînî almanî lê hişê te tune di xwe bielimînî kurmancî ne? Wa welê cîranim çi bê aqil e. Ma tu nizanî cîran ê go nizanibi bi almanî bike wek ê wana ew dewletê ewropî ne pêşketî ne ji war derdikeve cîran ji war derdikeve. Nexwe ê me ji pişta kera hatine ne cîranê. Û cîranê me. He xwedê telefona min ê dixe. Rê de ser me xêr e cîran zilamê min e. Ekîdê mizgînîkê bide me. Ê de xwedê. Xwedê ekîdî qame standiye. Da bi xêr xwedê. Silavê melêk silavê melêk. Ser çava. Alo. Alo. Mihê. Alo. Destê. Na na şebeke tune dengê xwe piçkî hil. Ka cihê xwe biguharî cihê xwe biguharî. Alo. Destê welo. A piçkî ha dengê xwe hil. Ka hûn çawa ne hûn çilo ne? Em baş in ka tu çawa yî çi halê we yî? Wallah em ne baş in Eyşo. Te got çi? Min got em ne baş in. Çima xêr e dengê te ne xweş tê ha? Ema tiştê bi serê me hatî bila bi serê te jî newê. Çima? Ê bi Xwedê Eyşo hema ne xweş e ho rast e ê ku gotî axa wela ji goştê vê mirîşkê xweştir e wellahî wilo ye û bi aqlê min jî em li rêkê ji xwe re digerin ku em vegerin Eyşo.